Got newîsa got aliqand min li kîsa. Got ez girê dame fetlê werîsa. Navê min Hacîre ye. Navê bavê min Mihemed e. Û navê diya min Henîfe ye. Û û ez jî va hatim zarok marokê min tune ne, ez tenê me. Însanê min giş mirine, ez tenê li mala xwe me, tişkî me tune ye, ji xwe re tenê me. Diya min qîza navê zilamê bavê wê Reşîd bû û û navê wê jî Henîfe ye. Diya wê miribû, ji xwe re mele bû bavê wê. Mele bû xoce bû xoce. Ê azanê, ê nimêjê, ê taetê, ê camiyê. Îca miriye zemana miriye ha. Ma diya min sed sal sed û tiştik kiribû. Ev wextî 30 salê wê miriye. Zêde jî. Derman a wek wê kursiyê sor bû ma çi zanim ema a kêseke kulo bû tanî û hûr dikir û çarikê rivê çarikê re derbas dikir tavê çavê wan wê gavkê û qûna kevçî kevçiyê darînê a wiha ku digot hebeka wî ez dişkênim. Dixistin di rê wî û tê dida dida ew serê kevçî û wê gavê çavê xwe vedikirin. Ê ji belengazî çav çima niha çav kul nabin. Axa sor bû, belengazî bû, toz bû, paleyî bû, gêre bû, eşêf bû. Yanî li wê kar zor bû ha. Me a xaniyê xwe me wilo diseyan bi axê axa gewr. Û car di rast bû me car di adna salê dîs me diseyand û me bi kevira sîqal dikir dikir ne gijî bi hişkiberê bûn kevir ha. Gê me sol tune bûn, em tazî bûn. Çîk hebû, bihayî hebû. Îca ji xwe re çav me'b derman dikirin. Yanî ne bi heq û meq ha, xêra xwe. Dermanê sor hebû û lo sor wek wê kursiyê dikuta, di çarikê re derbas dikir, çarik. Hawlo li vê çarikê hawlo tê re derbas dikir, bo bi xurtê tune bin nekevin çava. Îca tavê çava. Derman tavêt çava. Keçika digotin ji xwe re tavêtin ser dergistiyê xwe dolab hebû dolab. Hawlo dolab me dirist û me a bi nikulo dikir me li meqleba dipêça me çû me dikir fîstan me dibir ê do çê dikir me li xwe dikir ha tişt tune bû. Tiştik tune bû ku îsan li xwe kin. Me ew û ew anî sipî û aha xwe bo dê wilo me çê dikirin me li xwe dikirin. Û îja ew pembo îja Me radibû me dibir me me dikir rîs, ew rîs diya min rebenê bi niga diçû ha. Dikir buxçik li nav piyê xwe dikir ew rîsa. Dibir bi pembo dida, pemboyê wilo xweş û me dijend bi kevên û me bi dolavê jî dirist û me dişa dikir fîstan me li xwe dikir ha. Îca carna me ji xwe re di rengê jî dadikir, me di renga sor mor dadikir, me ji xwe re dikir kurtik mirtik me li xwe dikir. Tune bûn ev tişt, ev tune bûn, ev tune bûn, tiştik tune bû. Pîrka min wan berê yanî em dibêjin tişt tune bû. Pîrka min wan diçûn çolê diya wan, ew zarok bi miv dihiştin îca hevalê min dihatin, hevalê min î zarok. Digot em ê alî te bikin, xwe hê te xwedî bikin. Îca pîrka min vego qetîtka dimsê dixist nav çarikê vê çarika û û dixist devê wan. Û bi amûda dergûşê ve hewlo girê dida. Û carkê yek qetiya û xwa min mir. Bavê min jî muxtar bû. Çûbû Stewrê û diya min hat got û êrîşî min kir û berran da elwan dera gişa gerand min got xwa xwe kuştî kurk bû ez ê îro wê şer rêkim. Navê wê Nazîme bû. Got ez ê wê bi qurbana Nazîme kim ilhe îşev ez ê wê bikujim. Xelkê ez birim mala xwe. Ê ma qetî tik çû devê wê ka min çi zanibû ez sêlek bûm. Qetî dika dimsê çû devê wê min fetisî min. Welo ma min ba xwe çêkir gulbeyaz xwar dikir mekîna xwe da min û ji vir çû. Û hînê wê çaxê qîz bû. Makîna xwe da min û him bi min got tê wiha bikî ez çûm min xwe ra dikir min dibir bajêr ser terzî. Terzî digot digot bike digot bike got guhê xwe medî xwe ra bike werê ba min ez ê rê te bidim. Adê te bielimênim erê û terzîtiyê bike ji xwe re dirûnê bike ji xwe re pera bistêne. Îca digot ji xwe re mada gundê te didirû digot ji xwe re bidirû tê pera gelek a derxî. Îca min gelek pere derdixistin. Min derdixistin em feqîr bûn, zilamê min feqîr bû, hewiyê min me ji xwe re dixwar. Ev erdayê me bû tişt jê nedihat. Yanî xwarina me me dikir garis, garisê Stenbolî. Me garis dibirê ji dihêra me tanî dixwar. Genim tune bû wê çaxê ha. Digo wê tiştik derkeve, wê li Enqera bipeyive, li vir wê xuyanî bibin me îsan ji me re. Wê derkeve di kitêba xwe de digo. Digo wê derkeve dinyayê, wê yanî bê gunda. Digo tişt jê hene dibê wilo bi rêv derin bi çûçikin ji texsiyar digotin. Digo ew jî hene. Digo ew jî hene wê ew jî bên. Yanî di kitêba xwe de digo. Kitêbê de nêrî digo wê zemanek ewha bibe. Digo wê carkê wê ev ewrê sor çêdibe lê dinêrî digo ev ewrê sor digo wê kuştin pir çêbibe wê însan û milet li hev xin wê hevdu xwîn laşa bajo. Digo wê li hev xin. Digo wiha kitêb wiha dibêje ku ewrê sor çêdibe digo kuştina mezina heye kuşt mezina dikujin mezin û însan hev di dikujin. Yan ya jî te dî qey ev şer me rê me ye ha van ê. Erê îja hatin rê vebû hat gundê me rê vebû me qemyonik rokê hat em mabûn ecêmayî me digo Me got bi rêv de re û nigê wê hene bi rêv de re û bara bar dike. Me dî wilo me dî îca rê çêbûn di vir re di wê re me dî giş çêbûn û me dî me her tişt dî. Me televîzyon jî dî îca me seyandina xaniya dî me xaniyê betonê dîn çiminto tune bû tişt tune bû. Ma va xanî nijê ne giş kevir in û axa reş e ew ê wî zemanî ne ha. Rolo xort mort ta ji xwe re distrandin, yek ji xwe re sebran li hev dû dihatin, aşiqê hev dibûn, ji xwe re distrandin, ji xwe re li oda ma tişt tune bû, televîzyon tune bû, lampe tune bûn, tiştik tune bû. Îca ji xwe re distrandin, ha stranvanîk tanîn distrandin. Ê ku dîlan mîlan jî bûk siwar dikirin li bilûrê dixistin. Şivana. Dihat li bilûrê dixist û hat bin van bexça li van dera ji xwe re dîlan dikirin û diçûn bûka xwe dibirin. Bûka xwe dibirin kaniyê serê wê dişûştin û qemtak di ser çavê wê wer dikirin, pîreka bi destê wê digirt wê tanîn mal. Li mal jî diguherin îca mala xwe bera diyahê parîk nan bidiyê û ku cilê wê lê kê, wan jî diçûn bixçik li ser serê xwe dikirin cilê wê lê dikirin ê bûkê bi destê wê digirtin wê dixistin nigê dixin zengûê. Wê datanîn îsanê ku mala xidûrê wê. Wê datanîn ser miînê. Û wê wê tanîn mala xwe ji wê digo da digo ez danakevim. Digo çima digo ka pera. Digo radibû pere jî didanê hinek. Davê jî qemçik wa hûr çêdikirin û davê ser serê wê ser kofiya wê. Û qemte bira serê wê bi girê didan awlo dikir. Cîranê baş hesenên, galgalê wan xweş in, tişkî dixwin bêyî meriv naxwin. Niha meriv tişta bixwe, meriv ne di hevalê xwe jî guneh e ha. Gerek hevalê merivî birçî, meriv hebkî yardimayî bike. Lê me wilo dikim ez dim heywana pisîk ber deriyê min tije pisîk e û mirîşik hene ez heya wiha niha her binê li malan belkî wediyê hûn çûn. Hewqas genim li wan dera ye. Hewqas nan li wan dera ye. Û hima tên dixwin kûçik dixwin mirîşikê min dixwin giş dixwin. Ez çav bikim. Birîndara ê ku ketine tedî Seyfo û jina xwe Jina birê wî bûne, sê heb miribûn li vira ketibûn bin herriyê. Wele ez wan dibikim temîz, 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 temîz heyb gula gula guhê wan, heyb bêvlê wan, heyb çêkê wan, eberî gişî wan dikim wek çîçek û avê li wan dikim viyalî wiyalî viyalî wiyalî bêyalî mekanê wan cinet be. Îca ez ê ez destê xwe bê destmêj ez ê bibim. Ew wilo temîz dikin ez jî ja digirim ez destmêja wê digirim ez heft misîna deh misîna hat bê ya rebî bi niyetim ez disla vî mîriyetî ya vî mîrîtî ez ser hiltênim ya rebî a nimêjê destmêjê a qebrê a her derê ya rebî. Tu wê çi serikdarê horiyakî min wê tevde. Ez wan di xewna xwe dibînim. Bi Quran ji min hez dikin. Tişta didin min. Min nanê miriya çê dikir ez çûm ser Mûlda miriya Hecî Celal digot bixwin digot Hacîre çêkiriya. Digot Hacîre çêkirî bixwin. Min birinca miriya çê dikir, min goştê wan dikeland, nanê nan lê dixist nan, nanê çikeva. Îca xelkê digot tu binê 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 digot wê ji çavînî bibi law ji bo Xwedê ma tu dibê qey te te bi ser emerkên xistî hingî ku nanê vê jinkê hawlo mezin o me 400 nan lê dixist wê çaxê û bela dikirin ê miriya. Mûldê wan min çê dikirin yanî xelkê ba min dikir digot wir ji me yardima me. Ku ez hatim jî a hewqas belkî deh nanê hawlo ji min re didanîn ser hevdu û firaq jî ê mezin tije dikirin tanî. Yanî wan jî wilo ji min hez dikir ha. Aniha nema karim karkî bikim. Got zarok ji wan re çêbûn cotik, her cotik qîz û yek kur. Keç û kur, keç û kur. Îca wan dida hev ji bo ziriyet çêbibe. Ji bo ziriyet çêbibe ew li hev li mehr dikirin. Îca got wilo got xwe û bira yanî guneyê ê zikikî ku wilo çîk bikin. Îca Habîl û Qabîl derketin çolê li hev xistin. Bêyî bavê xwe û ca xwe. Rik bûn wiha. Got xwa te geniye ez xwa te qebûl nakim, xwa min ji min re hate ji te re. Wî jî got vay bavê me û ca me wiha dibêjin. Got na ez qebûl nakim. Dewlo yekî yek kuşt. Yekî yek kuşt evane cenglemê de ye ha. Evane yanî rast e ne derew e. Îja rabû hevdû birin çolê. Hevdû birin çolê yekî yek kuşt. Sê roja ma pê re. Ka dê ça bikim jî ez bê bavê min û ca min min bikujin. Min birê xwe kuşt. Serxwa xwe. Û got îja rabû got dî qijakê mişk kuşt û anî axkol kat axilta wa ax veda bi niga bi nikula veda veda û mişka xistê û axa lê vegerand. Got temam û ez îro birê xwe veşêrim. Îca birin ser bendê bend vekir birê xwe xistê li wê çaxê de ev ax ji bo wî çêdike. Veşartinê ew ji bo Habîl û Qabîl. Yanî yanî kesî bîra veşartirê nedibir wî veşa wî veşart wî qijakê rê daye. Pîr Ebok jî îja digo wê Adem zaroyê min çavînî bi ku di do tanî tim di do tanî. Ê xweşik xweşik bûn. Ewane ji xwe re dixistin bin teştê îja digo wê wê Adem zarokê min çavînî bike. Îja ê xweşik dixistin bin teştê û ê di dihiştin. Îca got çima tu wilo dikî? Ka zarûyê te? Ma zarûyê te di do çê dibin tu yekê te hêlî tu çima wilo dikî tu bes şêrî çawa dikî? Got ez bê tê çavînî bikî. Got her binê textiyê ku binê di wê de ne. Got çû derxist teş bilind kir ku tişt bin tune. Got te kirin dijminê hev. Got ew bûn pîrevok ew cin ew bûn cin û ev jî bûn însan. Û ewane man wendakirî ev jî man em xwe xwe û birê hev in man wendakirî. Te zaroyê xwe kirin dijminê hevdu. Zaroka a cinna anîbû mala xwe. Di bin gartiyê xwe dîbûn berket ketibû gêris dikir nedikin xelas nedibû. Îja radibû nêrîn ku wa çê zarokek biçûçanî çelînî di bin de ye. A wan e berket ketiye ha dibê dikevin dibê berket dikeve wê derê. Îca rabû derxistin anîn mala xwe û newêrbûn destê xwe pê bikira got belkî nav destê me mezin bibe tiştî bibe. Bi singê xwe dakirin xistin kîs û eliqandin. Got diyayê bi şeva serxênî got newîsa got hê got çima katil kwî got girê damû bi werîsa xistin bi kîsa eliqandin li werîsa got girê damû bi werîsa eliqandim li kîsa. Ê got hûn keçan bi ber didin berdin, hûn bera nadin ez ê xaniyê wan giçî bi ser we dixerab bikim. Ê got îcarê tê bi sozê Xwedê tê soz bi me dî ku tu neyê me netirsênî, zarokê me yê çelînî biçûçik tu netirsênî wan nekujî, em jî em ê bi te din. Em ê zaroka te bi te din got temam. Got de her danî ser xênî guhdar a min te min kir min te kir. Te nego keça xwe ku ez bidim xerîba. Ez ê herim keça te xerîba ez ê wê bitirsênim. Yanî ê ku dibin ha zarok. Ew zarok. Garis garis çandim dikirin nedikirin xelas nebû. Hinka ji got la derxin bavêjin xelas nabî pîrevok dibin dizaye. Û daye rabû danalî nêrî ku zarokek biçûçik dibin de. Got xelas nedibû ha. Dikişandin nedikişandin got xelas nedibû. Koma wî. Û hema hingî dihat bilind dibû. Dibêjin yekî reşî bêvla wî hewqas, çavê wî hewqas, serê wî hewqas, guhê wî hewqas hatî gotî min û rebik. Ku zimanê wî hevqas, ku çavê wî hewqas, ku reş û qîrê û ku ya star ku meriv çav lê dikeve. Got hat ser. Bi dizî dikujin ê xeybê zarokê biçûçik gişa dikujin ew dikujin wî. Tên wan tirsênin ema ev lêvka wan ew hat. Îca ew malka ku wan neeliqandine keça wan. Dirin wê malkê hema piçika kincikê wan a na ev Şêx Mûsayê va li vir e. Hema ku hinek bitirsin piçika kincik jê bibin bi serê xwe ya bi paqla xwe xin sipî sax dibin. Va ava mala wî li vir serê wî çîlî sipî ye. Hema piçika kincikê wî ez nabitirsim ez bibim mala xwe ez natirsim. Mala Mistikê. Mistê Husênê Ûsê îja aniha ku kî bitirse kî dixe û dibitirse dirin wê tifa wan tênin didin wan rehet dibin. Îja ev fexriya fexriya Mihemed Fariq digo birê min digo ku ez zarwê min ne sax dikevin digo qurbana te bim şûşe destê digo ez derim tifa Şêx Mûsa tênim û ev bera navê avê din zarwê min spî sax dibin. Yanî ê tirsê ne ha û ê tirsê ku meriv bitirse yanî kincikê wan ji meriv re wekû ku te Qurankê dênî ber serê xwe û tu netirsî. Ne mesele ji wer gom got bavê me Adem diya me Hewa digot wê ha Adem zarokên çavînî bike ew ê xweşik dixistin bin teştê îca ew bûn pîravok bûn dijminê vanê din ha got îca her bin teştê binê binê dibin de ne Hewa te kirin dijminê hev ya ji bo xwe çika Xwedê wilo bûn ha ew bûn ê derve ê xeybê û em jî man îca tên me ew xwe û birê me ne. Tên me tirsênin me me fetisênin ha. Got ez jî çûm got ez çûm Skefta Berrehê got min dî ku dîla qiyamet û ku berbû û ku dilîlênin çepika dixistin got min fêm kirin Skefta Berrehê ku we ew in. Got ew in got rabû got min dî got zûka herin got elbikê ranahêlin sîtila jî. Got rahiştin sîtila got çûn got. Got vay em çûn, got çima hûn man got gebûlka spî kiribû. Got çima tu wilo hûn man? Gotî em çûn ku heft kûçikê qer li ser bûn rûnê wan. Yanî êm wek me ha di xeybê de bi dizî tên divin. Îja gotî heft kûçikê qer jî me çê dikirin me reşik. Reşik me bi çembilê çikê xwe bi girê didan bi ê rûnê xwe ve. Me digoyê pîr ebok bên bibin. Îja gotî em çûne ew kûçikê qer li ser bû. Ser li ser wî çikî bû. Û got dîlana xwe kirê got û got me dî îcarê pîreke wan ket ber weldandinê. Got li wê şikeftê. Got ket ber weldandinê got me dî çû got herin pîrê werênin bera pîrê bê pîra timê. Bira bê bir bi veka me. Go hatin go jinikê bû pîrik. Go pîrê ku keçik be em ê te bikujin. Em te nabin mala te. Lê ku kurik be em ê te bibin mala te. Go rabû go nêrî keçik e. Go wê jî şima xistibû ber pişta xwe. Go wiha wek cûçikê wî çêkir û gunika wî çêkir danî ser keçikê û wê hefat kir go wele va kurik e kurik e go va cûçikê wî heye. Got de navî wî jî bêz got navî wî jî Hemedîn Axa. Navî bere Hemedîn Axa bî. Ê pîreboka ye ha. O rabû pîra min û te birin. O îja hatin li vir mala wê ketin ser. Nêrîn ku wa cûçikê wî şimê çêkiriye. Got pîra timê me çima te te cûcik çêkir ji şimê de ku me tu nekuştî bera tu zanibî. Got 3-4 pelê pîvaz da û ê sîra xistibûn paqila min. Got yek têd mabû got yanî ku em çûbûn ber dergûşa wan got îca ku kurik be em te nakujin ku keçik be em ê te bikujin. Îca keçik bû çûbû cûcikê wê şimê çêkiribû pîrê. Îca pê hesiyan ku wan şimê çêkirin. Îca hatin ber deriyê wê got em ê te îşev bên bifetisênin. Got pîra timê got te çima cûcikê wî çêkirî ji şimê? Ha got me tu nefetisandî bera tu zanibî. Û got ew pelê sîra min avêtin hewşê got min sibê derxist. Got aha yekî wilo zêr e û yekî wilo jî zîv e. Ê spî zîv bû û got ê di jî zêr bû. Îja her şev dihatin wê pîrê ha. Aha pîrê a zemana bû ma ne niha ye. Ew zemanê ku wilo tişt hebûn. Ku tişt mişt hebûn dihatin tirsê xelkê wilo dikirin û ha dikirin. Got Bismillah Rehman Rehîm Bismillah Rehman Rehîm Qul huwallahu ehed Allahu semed yem yeled yelem yuled yem yekun lehu kufen ehed Allahu ekber Allahu ekber. Te dî ku evan tişta dibêjin deng jê nayê. Û ku îja ez nebêjim te dî deng ka dengê zilamkî wilo qalîn. Dibê zebenî hene, dibê zebenî, dibê kes van nikarî xelkê difetisênin, dikujin û ê rehmanî jî dibê hene. Îja roke yekê li Elfan û li ber rez bû. Got rabû got îja keça xweha wî zaroka wê hebû. Got dî mixrib got wê jinkê ku way zaroka li ser piyê wê ye û ku wa got xalo got çima tu vê şevê hatî law. Li ber rez e xalê wê, birê cawê. Got wele got ez li ber rez im got xalo got ma mala min li min xistine ez qeyidî me. Min jî gotiye zê keça xwe bivim herim ba xalê xwe ser holê. Got got rabû xalê wê ê got la ma dawlo şeve her ji xwe re digoşî tî ka keça xwe bidimê. Û û got her ji xwe re tirî werê ne. Got navê keça te çi la? Got navê Leyliko Leylanê. Got Leyliko Leylanê. Got got Leyliko Leylanê. Got hema her du tirîkê xwe nigê xwe xistin devê kevçîka dilê wî û got qitî re qitî re qitî re got bû wek minarakê li ser serê wî. Got wa law ji bo Xwedê ma keça te yî çima keça te wilo bû law mezin bû bû bi qeysî însankî. Û got tu nebê ew aneyê çûyî. Û got îja rabû got nêrî ku çavê keçikê ha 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 qelaştîne aha wilo wilo. Mêrikê ba îlmîş dikeve heya serê sibê serê sibê radibû ku wa li nav reze bêheş e û ku wa tirsiyaye li ber mirinê ye. Ew li elfan çûbû wan. Ew par pêrar bû.